Daxuyaniya desteyê diyar kiriye ku qedexeya genim berî dema xwe bê çinîn, ji ber ku genimê ku rêjeya şilbûna wî bêhtir 13% be di mîra û sayloyan de nayê embarkirin, lewma tê redkirin. Wergirtina berhemê çandiniyê ji cotkaran jî li navendên wergirtinê wê ji 10ê Hezîranê ve dest pê bike. Li herêma Kobaniyê du navend ji bo wergirtina berhemên dexlûdanan hatine diyarkirin, ew jî Mîrayên Çelebiyê û Rofê ne, li Teniştê jî Mîrayên Enîsa û Sexrat ên Girê Spî ne. Desteya Aborî û Çandiniyê di daxuyaniya xwe de nirxê çinînê diyar kiriye. Rêjeya genimê avî û bejî 5% e, ango xwediyê batoza çinînê ji her 100 çewalên genim 5 çewalan ji cotkar distîne. Ji bo ceh jî 7% çewalan distîne. Lê ji bo batoza ku alava wê ya hûrkirina kayê jî heye, çinîna her hektarekê bi bihayê 40,000 lîreyên Sûrî ye, eger berhem li nav zeviyê deyne. Lê eger valakirin li mala cotkar be, bihayê her hektarekê 50,000 lîreyên Sûrî ye. Hate diyarkirin ku 3000 lître mazot weke beşê yekemîn li ser xwediyên batozan jî hatine dabeşkirin. Rêveberiya Xweser nirxê kirîna berhemên ceh û genim ji cotkaran re ragihandiye ku nirxê yek kîlograma genim bi 150 lîreyên Sûrî ye, nirxê yek kîlograma ceh 100 lîreyên Sûrî ye, li gel berçavgirtina nirxdana Kualîteya berhemê ji aliyê komîteyên pispor ên destnîşankirî li navendên wergirtinê. Rêveberiya Xweser ragihandiye ku ew amade ye berhemên ceh û genim bi giştî ji cotkaran werbigire û ji bo kirîna genim 200 milyon dolar terxan kirine.